Ji êşên bi hezarsalên bindestiyê peyda bû fîxanên demên bêmiraz. Dîsa har dibe mîna agirekî li ser riya me. Di naveroka destanê de jî dixwazin giriyên sedsala li me bicivînin. Ji gewriya sedsalê diherike xwîna ciwanên me. Di nav lapên jiyanê de dilorînim û milê xwe didim welat. Ey welatê min! Ka bibihîze dengê şervanên xwe, guhdar bike di cenga Rojava de jî ji bîr nekirin, ji bîr nekirin Helebçeya dilbixwîn. Û hîn jî sar nebûye agirê sînema Amûdê li Rojavaya dilşewat. Zarokên te hîn jî ev zarok in û bûkên çavbixêlî û zavayên ku li serê dîlana cengê serkêşiya mêrxasiyê dikirin. Diqelişe tarîtî. Diqelişe tarîtî bi dengê leylanên dayikên kezeperitî. Waye. Diherike dem, bê sebr û bê taqet li nav damarên dîrokê de. Rûpel rûpel xêz kirin wêneyên rometiyê û wêrektiyê li ser kowarên mirovahiyê. Dinya gowaniyê dike bê netewek çawa bi lehengî li ber xwe dide li wargehê şêr û şepala. Bêguman dîrok dê her binivîse qehremaniya wî gelî.